Bê vîn û evîn ji welat bûne der, li welatê biyan bûne penaber. Li gundekî kevnar çavên xwe li dinyayê vekirine. Gundekî ku gelek wêjevanê Kurd yê navdar sere derbas bûne. Di temenekî biçûk de dest bi xwendin û nivîsandinê bi zimanê xwe yê dayikê kiriye. Nivîskar Luqman Yûsif di sala 1965 an de li gundê Til Şeîrê girêdayî bajarê Tirbespiyê li Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye. Xwendina xwe ya seretayî li gund qedandiye û ya navîn li bajarê Qamişlo. Di qonaxa xwendina navîn de ew fêrî xwendinê û nivîsandinê bi zimanê Kurdî bûye. Dikarim bêjim zaroktiya xwe re ez fêrî zimanê Kurdî nivîsandin û xwendinê bûma. Ew jî bi saya gundê Til Şeîrê ku gundekî berê rewşenbîr lê hebûn wek Seydayê Mela Ehmedê Namî, Cegerxwîn hatiye lê rûniştiye, Mela Birhîmê Dinatî ê ku evana guhdan bi ziman dikirin, bi wêjeya Kurdî dikirin, helbet wê bandora wa jî hin bi hin Diriya nifşê pey wana re li me bûwa. Em jî xwedî li zimanê xwe derketin. Piştî qedandina qonaxa navendî li Zankoya Helebê beşê zimanê Ferensî xwendiye û bûye mamosta li dibistanên bajarê Qamişlo û Tirbespiyê. Her wiha gundewarê wan. Di warê çîrokê de nivîskar Luqman Yûsif çîroka Tinazî dinivîse. Ez di warê çîrokê de çîroka Tinazî dinivîsim bi rastî ji xwe min ji bîr kir ez vê bême ziman. Çîroka wek bi erebî dibêjin saxir ez wê dinivîs ji ber ez dibînim armanc jê heye ku ti karibê yanî rewşê binerxînê di rêja di riya wêjeyê ve. Luqman Yûsif yek ji damezrênerên Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriya bû. Di dema îro de ew serokê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya ye. Ji xwe piştî ku me ew zenko em jê bi dawî bûn û em hatine xwendin me bi dawî kir û me hatine malê. Karê rojane jî kê tevî sibê me de bû lê me dikarî bi rastî em guhdanê nebirin zimanê kurdî û piştî derfet ji me re hat û şoreşa Sûrî dest pê kir di sala 2013 an de me Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûrî me damezrand. Di wir de jî ji xwe ez hatime hilbijartin wek endamê desteya birêvebir. Paş wê re di kongrê di duwa duwa de ê Yekîtiyê gona vêna hate guhertin bû Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya. Dîsa ez li wir jî bûme endamê desteya rêvebir. Paş re di vê kongrê dawî de yê Yekîtiyê ez hevalê me yê nivîskar ez hilbijartim wekû serokê Yekîtiyê ta roja îro. Serokê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya dibêje ku wan tevî zehmetiyan di qonaxeke kurt de bi dehan berhemên nivîskaran çap kirine û hêviya wî jî ew e ku nivîskarên Kurd li zimanê dayikê xwedî derkevin. Bi rastî tişta balkêş ku Yekîtiya karî bû di qonaxeke gelek kurt de 45 berhemên nivîskaran çap bikên, bêhtirê we ê zimanê Kurdî. Tevî ku ne her kesê ku pirtûkê we hatine çapkirin ew ji Yekîtiyê jî bûn, endam bûn di Yekîtiyê de, lê wekû erk û xizmeta di ber zimanê kurdî de ê derve Yekîtiyê jî hatine çapkirin ji we re. Û îro ji xwe guhdanê gelekî dikê bi kovara Pênûsa Azad ya ku bi navê Yekîtiyê tê belavkirin. Ta niha heft berhemên nivîskar Luqman Yûsif hatine çapkirin. Ew jî ev in, Reş û Spî, kurteçîrok, Dehşikê Şêx, kurteçîrok, Mirî Şo, kurteçîrok, Hêviyên bi rê de, roman, Ji bîrdanka dîrokê, belgeyî, Tilşeîr berê û niha, dîrokî. Her wiha romanek û dîwaneke helbestê ku hîn destnivîs in, serbarê nivîsandina hejmareke berfereh ji gotaran.